شر و پفچونên Bakurê Kurdistanê her ku diçe gurtir dibe û bandora xwe li hemû beşên jiyanê dike. Beşa ku herî zêde bi neyînî bi bandor dibe jî aboriya Bakurê Kurdistanê ye. Karsazên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku li gorî sala borî li Amedê ji aliyê bazirganiyê ve tabloyeke xeter heye. Ev demê di mehê kulvir jî şer dest pê kiriye. İxracata 2015 gora 2014 sadî 20 saniye xware. Berê pêş da zêdebûnî çê dibû. Ena gora 8 mehê 2014 sadî 20 ketiye. Tenê di sala 2014 de li Amedê bihayê 200 milyon dolaran îxracat hatbû kirin. Lê îsal hêj niha 40 milyon dolar ziyan di îxracatê de pêk hatiye. Sedema herî giring jî têkçûna aramiyê tê dîtin. Ji ber ku bi erka siyasetê bawerî nemaye, milletê karsaz, xelkê karsaz naxwaze razemenî bike li Bakurê Kurdistanê. Ne ji ber ku hêviya wî ji bona pêşerojê tune, ji ber vî awayî rewşa aboriya Bakurê Kurdistanê niha tengasiyê de ye. Tenê a Bakur nîne, a Tirkiye jî tengasiyê de. Di nêrî îxracat girêdayî çi ye? Yek girêdayî divîz e, yek girêdayî perê derveyî. Li gorî amarên dawiyên Saziya Statîstîka Tirkiyê jî di nava 10 bajarên ku herî zêde îxracat kirine de bajarek tenê ji Bakurê Kurdistanê heye. Aborînas amaje dikin ku krîzên siyasî bi xwe re krîzên aboriyê tîne. Krîzên aboriyê jî bêkariyê zêde dike. Dema bêkarî zêde be jî ev yek civakê dike nava rewşeke aloz de. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.